Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê kiryar û tawana kirêt û êrîşa hovane ya rêxistina bi navê Ciwanên Şoreşger ya ser bi PYD ve li ser ofîsa PDKS'ê li Rojhilatê Qamişlo şewitandin û şikandina Aleya Kurdistanê û alavên nava ofîsê de bi tundî şermezar kir û daxwaz ji HSD'ê kir ku sînorekê bi yek carî ji vê rêxistinê re deyne. Piştî êrîşa hovane ya rêxistina bi navê Ciwanên Şoreşger ya ser bi PYD ve li ser ofîsa PDKS'ê li Rojhilatê Qamişlo, Emîndariya Giştî ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî roja Yekşemê, 16 Tebaxa 2020 daxuyaniyek di vê derbarê de belav kir. Li gorî kopiya daxuyaniyê ku gihiştiye ber destê Rêbaz News, ENKS'ê got ku êvara Şemiyê rêxistina bi navê Ciwanên Şoreşger binpêkirineke dermafê baregeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li rojhilatê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê kir û bi kîn û dilreşî nav û logoyê PDKS'ê û pêşiya dergehê ofîsê û aleya Kurdistanê ji şêwe xistin û şewitandin û sloganên istifzazkirinê bi dengekî bilind gotin û hildan. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ku ev binpêkirina ji qest di çarçoveya kiryarên hovane û xirakirinê de ku ev rêxistin dike tê hevdemê ku her seqayeke bihêvî û guncaw ji bo têgihiştineke kurdî peyda bibe van kiryaran dike û ev yek bi bêguman tekez dike ku dijminên berjewendiyên gelê kurd li paş wan kesan e. Di daxuyaniyê de her wiha hatiye, Encumena Niştîmanî ya Kurdî hevdemê ku wê tawana qirêj şermezar dike û tevlî hewlên serkirdayetiya HSD'ê bi dîtina çareseriyê ji wê tawanê re, ENKS'ê dibîne ku divê sînor û çareseriyeke bi yek carî ji kiryarên vê rêxistina şermezar û armanckirinên wê yên xuya û eşkere û li dijî hemî prensîbên kurdayetiyê deyne. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de tekez kir ku hej serkeftina proseya danûstandinan ku hemî partiyên Yekîtiya Niştîmanî tê de peşdar in heye û aramiyê dide gelê Kurd bi şanaziya xwe ji armancên ku ji bo wan xebatê dike.